Arî spêde baş tu zanî yanî Arî gelek keyf wa têtin û ca ev dîmenê ku piş min derkevîtin ez ê bi te behs bikim. Li vê re wextî bîte payîz Arî lana xelkekî zor yanî li deverên Kurdistanê dihêne vê re bi hindî ku ev dîmenê yê werzê payîzê bibînin. Û ca Bû dîmenekî gelek ciwan li vê re çi çi heye arî. Yani ez ê bi te bes behsê nêzîkê xwe kim. Hem gûşke heye, hem berriya heye, hem jî kezana heye û hem jî zeytûna heye. Li pişt min jî arî eger tu li vê re berê xwe bidê hinareke gelek ciwana heye. Noke wextê pêgeştina hinar ye. Her dîsan hijîrîş teqrîben çend rojekê mayî bi dûmahîk bêtin. Renge li deverên dîtir Hijîr her nema wî tu hez hetano ke jîr geleka zor e li Akrê rengê hefteyeka dike deh rojê dike çunkî sar maye dê temam bîtin. Digel rêjeka zor a dar gûza. Bes arî ev sal e ji ber ku pileyên germê gelek bilind bûbûn pitiriya gûz yê sinorê qeza Akrê hişik bûn yan serê wan hişik bû yan berhemê wan a ku pêtivî nebû. Min gote te bi xelkê Akrê û bi geştyara ev dîmene dîmenekî gelekî serincrakêş e. Wexta payîz bêtin xelkekî zor geştyar, geştyarên Ereb, geştyarên Başûr û Navarestê Iraqê yên parêzgehên herêmê dihêne Akrê bûndê ku van dîmena bibînin. Hem dîmenekî ciwan hem jî li wêre li vêre yanî fotoa digirin, wêna digirin. Ez çim bijime te platformê sosyal medya hemû dibîne ev dîmen. Ew ca nek bi tenê li vêre belkû li Akira kev jî çend rezê teyn. Ev reze dîmenê gelek ciwan yê serincrakêş didene diyarkirin. Ew ca bi taybetî yanî arê eger Eger ez 20 rojê dike behs kim yanî bibîte 20 rojê dikan heyveke dike rengê ev dîmene ciwantir derbikevîtin. Bi xelkê Akirê jî gelek sebr û keyfa wan vê dîmenê têtin çunkî Dil birîndê ne ew ê lew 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 bilindiye we lew berzayiye we. Payîziya Akirê jî dîmenek gelek senatrrakêş e. Seyrî dîmenekan ekin dil birîn codliye me. Nûke pitiriya cotyarên ew ê ku ev rez û baxe hey ew ê nûke taybetî nûke mewsim an werzê Lêvekirin û çinîna ya ya gûza teqrîben ya xilas bûy. Her dîsan ya zeytûna nûke çend rojeke dest pê kirî. Digel babetê hinara. Rast e hinarê Helepçe gelek navbang in, sor û şirîn in, xweş in. Bes akirê yanî çend sedsal e wekî hekîmê berê an Kesên zana ew ê dîroknas behsê hin dike ku yanî hêşta mêjûa derketina hinarên sinorê qeza Akrê diyarî ne. Heta gelek caran arî lana sohbeteke hey ev gire ev girê ku li beramber min dibêjin carekê hekîmek hatibû ser vî girey berê xwe dabû vî dîmenê ku pişt min derkevîtin. Ew hekîmeke her zû vegeriyabû. Xelkê pisyarê bû kiribû çunkî cara doktor nebûn her hekîm bûn. Bo çi tu vegeriyayî got Evane yani îlacê xwe heye, çareseriya xwe heye. Ev e gotinek yani gelek caral li Akrê tête behskirin ku hinar e. Yani hinar çareseriya gelek nexweşiya diket xelkekê zor çend saleke yani şim bêjim bete çend sed saleke mijûrî evan rez û baxan e. Dahatekê baş dest wan kevîtin. Dilbirîn lansî xwe wergirtu ev zanim. Dilbirîn cod lê mane. Ev hinarê kine ruba hinar. Em bêjinê şebirman. Cod lê mane dilbirîn. ئێ. بەلێ ئاری. لانسی خۆت وەرگرتبوو بێڵە دوو پرسیارەکە لێ بکەم زانین چۆن و چۆن نییە بابەتەکان دلبرین باسی ئەوەت کرد کە دیمەنەکان زۆر جوانن لەو شوێنەی کە تۆ ڕەنگە 20 ڕۆژی تر جوانتر بێ گەشتیار کە دێت لەو بەرزیەوە لەو بڵندیەوە تەماشای دیمەنەکانەکایان ئەچێتە خوارەوە بە نێو باخەکان و لەوێ چێژ ئەبینێت لەو بەرهەمانی کە لەوێ هەیە. ئارێ وەڵا هەردوو شکلای هەی ئەگەر ئەوێ شارەزا نەبن بوون منە ئەگەر بوون منە نوکە تو بێ یان تو لانا بێ چونکێک شارەزانی نە نەشن بچن ناوە ڕەزا یەکەم جارە ڕەنگە بۆنگۆ بیتن دل دوور ڤەسەرکەن بەس ئەوێ کو مەسەلەن خزم و کەسوکار لەوێرە هەی یان بەری نوکە پێشتر خەلکی ئاکرێ بوون یان بەری نوکە گەلە جارە هاتنە گەشت و سەیرانان نەدەچنە ناوە ڕەزا دا بەس بۆ خەلکی ئاکرێ چونە ناوە ڕەزا دا ئاری گەلەکە بساناییە بەس بۆ خەلکی دیتر ئەوێ کو شارەزا نەبیت ji ber ku هەموو منتەقەکە یعنی گردن و چیایینە ڕەنگە هەندێک زەحمەت بیتن بەس ئەگەر نە بۆ خەلکی ئاکرێ گەلەکە بساناهیە چونکی ها لیاقەوانە لێر ڕهاتی لەگەل ڤا دیمەنە کو بکەونە ناوە ڤا دوولا ڤا دوولا ڤا چیایە و ڕاستی ژی هەم وەرزشەکە یعنی ئەز خۆ یەک وان کەسم دگەل چەند برادەرە ئاری یعنی بەردەوام. Dema bîte werzê payîzê de em peyasê di nava van reza dikin. Me bi xwe jî rezê ten pitiriya xelkê senterê qeza Akrê xwedan rez in. Bes arî xebereke ne xweş dê bêjim ew êş ku ev çend yanî ev deh sal in derbasbûyî de rêjeke zor a van keskatiyan van dar û bara li Akrê hate birîn. Ew jî çend sedem hebûn. Sedem bûn min eger ez behsî vî avahî bikim bûn min pêştir Vêre arî lana hemû ya dayê xistî be enî tirs û xewfeke we tuf hebû hemû xelk neşon bêne nav vêre de ji ber ku vêre hemû ya qepot bû hemû ya girtî bû. Piştî ku meselen cade hatî kaftirî hatine vekirin restoran hatine vekirin yanî geraç hatine vekirin û ca rêja keskatiyê senterê qeza Akirê roj bi roj ya daketîn ev ciwaniya heyî Ewa ku min behs kirî bi taybetî di werzê payîzê de û werzê havînê de ku xelkekê zor geştiyareke zor dihêne vêre yanî hatina geştiyaran egerê serekî ew bû ku ev keskatiye hebîtin. Dema ku ev keskatiye kêm bûyî hem jîngeparêz dilgiran kirin me gelek caran jî wekû ku me şol ser vî babetê kiriye me bajirvanî îna ser xet me qaymeqamî îna ser xet heta me gelek cara ev pisyare li ser astê parêzgehê li Kesên şolejê kiriye ku rêgeçareyekê bi vê bibînin ku ev ciwaniya heyî arî lana rêgirî lê bête kirin û ev ciwaniya wekî xwe pêl teve we berova jî ev keskatiya zêdetir bît ne kêmtir bîtin û pitiriya xelkî ew ê ku meselen ev e pişt min derkevîtin arî ev e teqrîben deh saleke şimêj me te hatine avakirin heve hemî milkê wan in. Li ser navê wan in. Gelek caran ev e xanê li ser têne dirûstkirin. Ev ca eger tu serê Akrê bere xwe bidê Akrêya kevin renge ew rêja keskatiya ku berî deh sala heyî dige noke gelek kêm bû arî. Bele. Bele. Dilberîn dest xoş bê ême ke bînewê Dest xoş bê Dilberîn. şarezayî me ne li berî toman legelî. Pêwîst nake em şareza bîn. Ême bere bo ew Kengî hatî wa wek tu ez qedarê te me. Ser spas bo to dest xoş be Dilberîn spas bo زانیارەکانت بە هیوای ئەوەین کە بتوانین سەردانی ئاکرێ بکەین و ئەو ناوچە جوان و دڵڕفێنە بەڕاستی زۆر چم بۆ ئاکرێ لێ برنج ئەکڕم وەڵام برنجی ئاکرێ زۆر بەناوبانگە وانیە؟ جا دلبرین منی بردۆ بۆ ئاشەکەش دۆندرمەخانەیەکی زۆر تایبەتی لێیە بە شیری بزن دۆندرماکە زۆر زۆر خۆش بوو زۆر بە چێژ و تایبەت بوو دە ئیشەڵا سەردانی ئاکرێ ئەکەین. قەلیشیان خۆشە. واکەین کاک هادی ئەم پێنجشەممە ئیشەڵا قەلیش ئەگەر دەرفەتە قەلی قەلی بێتین. قەلی ئاکرێش هەر خۆشە. قەلی لە دهۆک وابزانم زۆر لەوێش هەیە بەناوبانگە. لەوێش زۆر زۆر خۆشە دلبری نەزانێ ئەو شتانەی کە من باسی ئەکەم لەگەڵیان نوسینیم کردووە.